چ باهۆز بوو ئەی مامۆستا جەگەرخوینێ پڕپڕهێژە ڕاستە خوێند جەگەر دەڕژیا ji bo na mafê tev Kurdan ji bo na mafê mirovan ji bo rizgariya gelan te hizr û bîr li ser xaka welatî dana tu yî hozanvanê Kurdan hozanvanê dengê Xudayê li tev parçan hozanvano torevano seydayo şoreşvano daxwaza te azadî bû rizgarî bû tev aştî bû her tu bûyî xemxorê cîna hejaran şivanê axa welatî dijminê tev ejdeharan ez çi bêjim ey mamostayê cegerxwîn qêrî nav cergê min de bilind bû evî demê deng û basa vemirandina lêdana dilê te jîrî baskirî vemirandina agirî di nav şeveka rejdilviyaniyê rijana stêreka geşil esmanê xerîbiyê çawa evro tu bilên zêrîn li ser pênosî xweda xwarê rinde coyek ji cîhana hozanvana bi reş û şînî xwe girê da çi biryar bû hoha danan çi kiryar bû hozî deng da çi bahoz bû ho dilpicand çi bahoz bû